Navê min Nihde Emîn Sîno ye. Ewel şî min Gurgundê bû, dû re ez zewicîm çûm Ras El Eynê. Wextê biçûkanî ez elimîm, min paçik danî, min bûkê zaroka çêdikir, em û hevalê xwe em diçûn, me ji xwe re bûk danî û me meqes danî û paçik û me didirût, me qumaş didirût û me li bûkê xwe dikir. Werê kêfa min ji dirûtinê re dihat. Ewil min raşt ta û derziyê û min kirasê dûr min kirasê zarokê çûk çêdikirin. Ev zarokê neh çêdibûn ji ca xwe min ji wan herkê Meselen du kiras bû, pênc kiras bû, min çêdikir û rojak diyê wan diwelidî min dibir hediyê ji wan re. Ji gelekî kêfa wan dihat. Wilo wilo ez elimî min rabû ji rokê min rahişt qumaş û min ji ca xwe re difesiland û min bi taw derziyê dirût ca min got gelekî xweşik e. Ji dûr ca min rabû çû got qîza min tu dixwazî çeka bidir û min got erê mama. Rabû min kirasek fesiland. Min got ez ê vî kirasa ji xwe re bidirûm mama. Ez çûm cem diya min ê dinê a jinbava min. Min got ez ê ji xwe re vî kirasî bidirûm. Jinbava min mekîne neda min. Min got tê çawa her ser mekîna min û tu nizan bidirû. Min jê re got na ez ê bidirûm. Got na wele got ez mekîna xwe nadim. Rabû ez giriyam. Ez giriyam rabû ca min ca min esirî. Ca min esirî got çawa. Mekîne nedayî te ca te û min got wela mama neda min û cam rabû çû rahişt kîsê xwe got zer hewaşê bikim ji bo xatirê keçika xwe. Rabû cam çû hewaşa pembiya û ji mir heqê mekînakê anî û mekînak ji mir kirrî cem dirbêsiyê kirrî û anî malê û vê û rabû min çekê zarokê biçûk dirût û min ê mezina dirût. Belkî sed kiraz belaş xelkê re dirûtin. Me dora keçik deribandin, dora 30 hebî min deribandin. Ê vanê yetam bû min ji wan re wilo da pere ji wan nedistin. Ê feqîr ba min ji wan nedistin. Bû dora ez zewicîm çûm Ras El Eynê. Makîne ji ca xwe re hişt min got bere qe ji we re mama. Min jê re got hûn ê ji xwe re pê cilê xwe wan bidirûn. Ê min zeherim li wê derê ew ê xezûrê min ji mir bikir. Rabû xezûrê min got, Dilê te hey tu ji xwe re dirûna xwe bike? Min got, Ez ê dirûna xwe bikim. Rabû ji min mehel vekir û em çûne ez wî daketin sûka Ras El Eynê û me kirrî mekîne, tawle ji min kirrî û kursî û min mehel vekir û xel hatin û min çekê wan dirût û ev çend sala min li wê derê jî dirût dora. 10 sala min dirût li wê derê û ev şer çêbû em reviyan û me gişt li wir hişt û em hatin Hesekê. Hesekê em hatînê rabû li vir jî me car di ji xwe re me hewla me ji xwe re mekînak peyda kir me ji xwe re car di mehel li vir vekir û em car di karê xwe berdewam dikir. Li Hesekê zehmetî heye, xanî bi kirê ye û mehel cibarî mehel bi kirê ye. Zehmet e, çawa ne zehmet e û av tune carna em avê dikirin û giş buha ye em çi dikirin têra tişkî nake.